Dem baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne? Wana me îro ji beşa pênca ye, wana pênca ye, ji xwe beşa me ji refê deha re ye û pelê 193. Beşa ku em lê dixwînin aka bi vî sernivîsê ye, Gometriya kî a analîzî. Ji xwe gometriya analîzî di van çend salê dawî de wekî zanistek xwezayî pir pêş ketiye û pir hatiye bikaranîn û di jiyana mirova de rolekî pir giring dilîze. Em ê îro wana xwe di vê na de bibin û wana me bi navê hevkêşeya xêzika rast e. Ev hevkêşeya xêzika rast. Bala xwe bidinê. Wana me îro bi vê navê yê hevkêşeya xêzika rast. Ji xwe hevkêşa xêzikê di salê borî de jî gelkî bi war derbas bûye. Awakî giştî heye ji hevkêşa xêzika rast re. Em ê anka bi hevdû re jî vê awî nas bikin û bibînin. Awayê giştî Awayê giştî ji xêzika rast re çilo bû. Bala xwe bidinê A X zêdek B Y zêdek C yeksanî sifrê bû. Ji xwe bi mercê ku A û B bi hevdû re ne sifir bin. A û B bi hevdû re ne sifir bin. Ev xêzika hanê em wekî sembolekê bidênê, em navê bikin delta. Bira navê wê vê xêzika hanê delta be. Ev awayê giştî yê ji hevkêşa xêzikê re. Bala xwe bidinê X tê de ye, Y tê de ye û hejmarek neguhêr jî tê de ye. Berî ku em vê awayî ê giştî bi hevdû re şîrove bikin, hinek hinek cûreyên taybet di vê hevkêşê de hene, em ê bi hevdû re şîrove bikin, pişt re em ê herin awayê giştî jî. Yek, heger Heger em bêjin B sifir be lê A bira ne sifir be. A ne sifir e lê B sifir e. Bala xwe bidinê ger B sifir be, avaya sifir be û A ne sifir be wê demê awaya giştî dibe bi çi rengî dibe bi A X ev dimîne ji xwe bê sifir e ev dibe sifir zêdek sê yeksanî sifirê. Bala xwe bidin vî awayê hanê ev bû wek hevkêşakê bi nemasekî tenê kî yê ew jî X e û ji pila yekem e. Wê demê em dikarin awayê çareserkirina wê jî em sê bibin aliyê wî alî wê bibe A X. Yeksanî, nîgetîv, sê. Em belavî qatê bikin wê bibe nîgetîv sê belavî a. Ji xwe ev jî hevkêşak e. Ev hevkêşa hanê bala xwe bidinê nirxê eksê tenê tê de heye. Wê demê hevkêşa me a ku bi navê delta wê bibe wekî rastekekê ji kê re ji y dabir y re. Werin em ê wekî mînakekê bi hevdû re em ê bibînin. Mînak, Werin em ê bi hevdû re rasteka delta a ku hevkêşa wê. Du X kêmekî şeşa yeksanî sifir xêz bikin. Werin em ê bi hevdû re vêna xêz bikin. Em ê çilo vê rastekê vê hevkêşeyê xêz bikin. Ji xwe avaya wek min ji we re got ji pila yekem e. Ger em şeşa bibin aliyê din wê bibe X yeksanî şeş û em parî qatê bikin wê bibe şeş belavî di dua û wê derkeve bi me re X yeksanî çi sisya. Wekî min ji we re got ev hevkêşe nenasek tenê tê de heye ew jî X e û wê demê evaya rasteka me dibe rastilhevî kê Y dabir Y. Werin em ê wêna xêz bikin, em binerin bê teşa wê çawa ye. Ji xwe re li xêzkirina wê binerin. Ev koordînata me ye. Me koordînata xwe xêz kir destpêkê. Ev jî navend e. Nirxê eksê sisê, yek, di, do, sisê. Ev nirxê eksê. Xalekê li vir ji me re diyar dike, xalekê nîşan dike û ji wê xalê em dikarin rastekekê birisimînin û çêkin bes li gorî goçilo bi rastinhevî tewara y, y dabir ev rastek jî hevkêşa wê x yeksanî sisê ye. Bala xwe bidênê ev curakî taybet ji hevkêşa rastekê. Dema ku hevkêşa me nenasê X tenê tê de hebe, Y tê tune. Cura me duyem heger werin vê derbê em ê A bikin sifir û bela B'yê ne sifir be. Me A kir sifir lê bera B'yê ne sifir be. Bala xwe bidin awayê giştî wê çawa be. A sifir e ji xwe ev pêkhate diçe dimîne BY zêdekî se yeksanî sifirê. Wekî hûn dibînin dîsa ev jî hevkêşak ji pilayê kem e û bi nenasakî tenê yê û ew nenas jî kî yê? Y. Em dikarin dîsa bi heman rêbaz çareser bikin wê bibe BY yeksanî negatîv C û em belavî qatê jî bikin wê bibe negatîv C belavî B yê. Ji xwe wê demê rasteka me delta dibe rastinhevî x dabir x. Ji ber bala xwe bidinê ev hevkêşe nenasek tenê tê de heye û ew nenas ji kî yê? Y, x tê tune. Baş, wekî wekî mînak. Wekî mînak. Dîsa em dikarin wilo bêjin em dîsa rasteka rasteka delta a ku hevkêşa wê bi vî rengî ye Yeksanî sifrê yê em çi bikin? Em xêz bikin. Werin em ê bi hevdû re vê hevkêşê xêz bikin. Dîsa em dikarin nenasa bibin alîkî û nasa li alîkî, em niha bibin alî wî alî, wê bibe sê y yeksanî negatîv neh, em belavî qatê bikin wê bibin neh. Belavî sisiya û encam wê derkeve nîgetîv sisê. Bala xwe bide ev nîgetîv sisê çawa yê teşawê. Hevkêşake nenasek tenê tê de yê, kî yê, wa yê, ji pila yekem e, wê demê delta me dibe rastinhevî kê x dabir x. Wekî xêzkirinê bala xwe bide em dikarin wê jî xêz bikin. Ev koordînata me ye. Bala xwe bidinê, ev x dabir x e, ev jî y dabir y e, ev jî navend e. Nirxê yê çi qeyse yê? Nîgetîv sisê. Yek, di, do, sisê. Ji xwe ev nîgetîv sisê. Ji xwe li vir jî ji me re çi diyar dike? Xalekê diyar dike. Em anka rastekekê di wê xalê de çêkin rastinhevî kê x dabir x. Bi vî awayî a vî awayî bala xwe bidinê ev rastinhevî kê yê x dabir x e û ev jî rasteka ku hevkêşa wê y yeksanî nîgetîv sisê. Ev her du ji xwe cûrê me ê taybet ji vê hevkaşahanê ji awayê giştî ji hevkêşê re. Tamam. Anka em dikarin cureya sisya jî bibin. Em cura sisya çilo bibin? Bera vê derbê C sifir be. Heger C sifir be lê A û B her du jî ne sifir be. Wê çilo bibe teşa Hevkêşa me. Bala xwe bidinê C sifir e. Ev çû. Ma kî û kî? Ma AX Ma AX AX zêdek BY yeksanî sifirê. Ji xwe hûn bala xwe bidinê ev hevkêşa hanê vê derbê du nenas tê de ne. Du nenas tê de ne. Kî ne ew nenasê hanê? X e û Y. Ji xwe ev hevkêşa hanê ja hevkêşa rastin rasteka me delta a got nîşana vê hevkêşê dike wê wê derbê di navendê re biçe. Di vê rewşê de wê delta wê dikure di Wê di navendê re biçe. Wê hevkêşa me vê derbê di navendê re biçe. Wekî mînak, bala xwe bidinê. Wekî mînak, dîsa em rasteka delta a ku hevkêşa wê em bêjin di do x Kêmek, çar y yeksanî sifir dîsa em çi bikin? Em xêz bikin. Bala xwe bidin hevkêşê çend ne nas tê de ne? Di do ji kîja pileyê ji pila yekem e. Wek me got evaya wê di kur here wê di navendê re here. Ji ber wilo madem dê nenas tê de ne, ji bo ku ez wê xêz bikim, ez dixwazim du xala jê nas bikim, ji bo ku ez karibim wêna xêz bikim. Bala xwe bidinê evana yanî ji ber ku nenasek tenê bû, bala xwe bidinê X tenê yê. Xalek tenê bes ji bo xêzkirina wêna. Bala xwe ev xala hanê evaya bes bû ji bo xêzkirinê xalek. Ev jî nenasek tenê tê de yê û bala xwe dayê ew jî xalek tenê bes bû ji bo xêzkirina wê. Lê eva eva hanê çend nenas tê de ne di do. Xalek tenê ne bes e. Yanî ez dibê di navendê re dişe. Ma navend jî ne xal e. Berê ew jî xal e. Ê baş e ku ez di navendê re çêkim, di navendê re ez karim wilo çêkim ha. Ev navend e. Wê yek bê ji min re wê na wilo çêk. Wê yek bê wê na wilo çêk. Wê yek bê wê wilo çêk. Wê wilo ev hemû di navendê re diçin. A ku ez dixwazim kîjan e. Ha ha. Ji ber wilo em dibê xalek tenê yanî navend tenê ne bes e ji bo ku ez vê xêzkê çêkim. Gerekî ez du xala jê nas bikim. Gerekî ez du xala jê nas bikim ji bo ku ez karibim wê çêkim. Em ê tablokê çêkin wê baş bi em vir deynin x vir deynin y. Wer destpêkê em ê x nirxekî bidênê wekî sifir. Ge me x kir sifir ji xwe y jî wê bibe sifir. Çima? Lano x bû sifir dimîne çar y yeksanî sifir û wê demê y yeksanî sifirê yî û ji xwe ev jî xala navendê. Xala X-a wê sifir û Y-a wê sifir xala çi yê? A navendê yê. O sifir. Sifr e. Me nas kir wê di navendê re here, ji xwe berê jî em zanin wê di navendê re here. Anka em ê nirxekî din ji xwe re bidin x. Werin ê x bikin yek. Got me x kir yek li vê derkê. Wê bibe çi? Wê bibe di do. Hevdanî yekê di do. Wê bibe di do kêmek çar y yeksanî sifrê. Wê demê em çar y ya bibin wiyalî wê bibe di do yeksanî çar y ya. Got em parî Qatê bikin wê bibe di do belavî çara. Em xirû bikin wê bibe yek belavî di dua. Wê demê derkeve ev yek belavî di dua. Û ev jî ji xwe xaleke ji xalê go xêzka me wê tê diherin. Em navê bikin A, cotê wê rêzkirî yek û nîv. Em niha ka dikarin bi hevdû re vêna xêz bikin. Werin em ê koordînata xwe çêkin. Ev koordînata me ye. X dabir X, Y dabir Y û ev jî navend e. Ji xwe xala me yê ewil got a destpêkê got xêzka me tê dit biçe navend e. Ev O sifir sifir e. Xala me yê din X'ê wê yek e lê Y'ê wê nîv e. Got ev jî yek be nîv tê vê dekî. Wê demê a a ev xala hanê jî bi mer tê nîşankirin û em dikarin îca rastekekê di her du xala de çêkin. Û wê demê em xwe digînin vê rasteka hanê, ev jî rasteka vê hevkêşeyê. A ev rasteka hevkêşa kî ye? A deltayê. Em dikarin anka bi hevdû re herin cûra çara. Em ê niha ka bi hevdû re awayê giştî ca nas bikin. Awayê giştî. Ji xwe wek me ji wer got awayê giştî bi vê rengî tê nivîsandin, AX zêdek BY zêdek C yeksanî sifir. Ji xwe got bi mercê got bi mercê A û B bi hevdû re ne sifir. Ev awayê giştî. Ji xwe awayê giştî di navendê re naçe. Ev di vê rengî de di navendê re naçe. Naçe. Awayê giştî ji hevkêşê re di navendê re naçe. Werin em ê wekî mînak jî em dikarin çêkin. Dîsa em dikarin wilo bêjin em rasteka delta a ku hevkêşa wê x kêmek y zêdek sisê yeksanî sifir em çi bikin em xêz bikin. Em bi hevdû re vê rastekê xêz bikin. Bala xwe bidinê dîsa dîsa du du nenas cem hene. X û çi Y. Demekî dîsa ez gerekî du xala jê nas bikim ji bo goz karibim vê hevkêşê Xêz bikin. Em ê dîsa tablokê ji xwe re çêkin, X, Y. Ji xwe di vê cûra hevkêşa de, cûra giştî de a herî baş, xalê herî baş ku em xalê hevqetandinê bi bi tewara re nas bikin. Yanî ev rastaka me tewara X qut dike û tewara Y jî qut dike. Baş e, tewara X di kîja xalê de qut dike û tewara Y jî di kîja xalê de qut dike. A herî baş em va her du xalan nas bikin. Ji xwe ku xalên din jî hebin ti pirsgirêk tune. Ji bo ku ez xalê hevbirînê nas bikim ez ê derbikê X bikim sifir û ez ê derbikê Y bikim sifir. Dema ez X dikim sifir wê çi bi mir derkeve? Ê xala hevbirîna bi Y re derkeve. Û dema ez Y dikim sifir wê xala hevbirîna bi kê re? Bi X re derkeve. Were. Me X kir sifir. Hema em karin destê xwe deynin ser x. Bala xwe bidinê x bû sifir. Ma ava ya. Y bibûya lê wê y derkeve sisê û wê demê xala yekem mer xuya dike sifir sisê. Ger ma y kir sifir hema destê xwe deynin ser yê. Bala xwe bidinê wê cem we bimîne x zêdek sê. Sê bibûya lê wê bibe nîgetîv sisê. Û ev jî xala duyem e. X'ê wê nîgetîv sisê yê, Y'ê wê sifir e. Niha ez karim xêz bikim ji ber du xalê me hazir in. Got du xal hazir bin ez karim xêz bikim. Em ê li vir xêz bikin ji bo cî jî negire. Em koordînata xwe çêkin. Ev jî koordînata me ye. X dabir X, Y dabir Y ev jî navend e. Bala xwe bidinê anka em ê xalê xwe li ser nîşan bikin. Xala me yî destpêkê. Xala A. X'ê wê sifir e yanî tu ne li ser X, Y'ê wê sisê yî. Yek, di, do, sisê. A ev xala A yê yî. Xala B'yê ev e. X'ê wê çi qêse yî? Nîgetîv sisê. Yek, di, do, sisê. Ev xala B'yê yî. Nîgetîv sisê. Wê demê me du xal jê nas kirin, em dikarin bi hesanî hevkêşa xwe û rasteka xwe birisimînin û çêkin dubera di wa her du xala de derbas bikin. Ev jî bala xwe bidinê rasteka me yî a ku em lê digerin a ku navê wê çi ye delta. Ev jî awayê çi bû ê awayê giştî bû. Werin bi hevdû re anka em ê çi nas bikin? Em ê tîra rastekê nas bikin. Ji xwe wek hûn dizanin ku rastekek li ba me hebe wekî delta ev rasteka hene. Tîra tîra vê rastekê tîra wê çawa ye? Ew tîra ku ne sifir be, ew tîra ku ne sifir be, ne tîra sifirî be û li ku be li ser rasteka delta be. Yan rastinhevî wê bijî xem nake hawir. Ha ev tîra hanê em navê wê dikin tîra rastekê. Tîra rastekê sembola wê U ye û ji xwe Hevkêşa wê jî bi vî rengî ye, A û B. A û B jî çi ne? Ew ê gi di awayê giştî de qatê Y'yê û A'yê bûn. Bala xwe bidinê ev delta hanê ku hevkêşa wê bi vî rengî be, hewlo bala xwe bidê ev hevkêşa rastekê ye, A ev e, bala xwe bidêne, A ev ev e, qatê K yê A, qatê X'ê yê û B kî yê qatê Y'yê yê. A û B qatê X'ê û qatê Y'yê ji me re çi çêdikin? Ji me re tîrekê çêdikin, ew jê re dibe tîra rastekê. Wekî cotên rêzkirî ne, her du hejmar jî ji vê dirkê ji hevkêşê de tên naskirin. Niha em ê hevkêşeya rasteka ku di xala A cotê wê rêzkirî x sifir y sifir re diçe û xwariya wê jî çi be me be. Em dixwazin vê hevkêşeyê bibînin. Bala xwe bidinê ez ê anka ji we re di koordînatê de çêkim. Ev koordînat e. X dabir X, Y dabir Y, ev jî navend e. Ji xwe rastekek heye di xala A di re diçe, ev xala A ye û rasteka me jî di xala A re diçe, ev jî rasteka me ye, navê wê delta ye. Rasteka A ji xwe di êxistinê wê hene, cotê wê rêzkirî yek jê X sifir e û yek jê Y sifir e. Em ji xwe re xalekê di bibin, ji xwe ev rastek ji bala xwe bidinê, ev rastek xwariya wê li ser tewara X, X dabir, xwariya wê çi yê? M e. Wî dayî me. Ji xwe ev xwarî got ti rastekê cê wê diguhere, xwariya wê jî pêr tê guhertin ha. Ev xwariya wê ye. Em ê ji xwe re xalekê din jî li ser bibin, bera xala B bi. Xala B eva me biriye, xalekî diçe û tê li ser vê rastekê. Ji xwe cotê wê rêzkirî jî bira X be û bira li ser Y jî Y be. Ev jî cotê wê rêzkirî li ser Yê. Bala xwe bidinê li vê derkê wekî sêgoşakê tîk bi me re çêdibe a avahanê. Dema ku dema ku be li ser rastekê diçe diçe û tê ji xwe pêr pêre ev dirêjahiya hanê û ev dirêjahiya hanê tên guhertin. Ev dirêjahiya hanê em ê ji ku bînin? Em ê ji vir bînin. A ji vê dekê em ê bê ev x kêmek x sifir e. Ev dirêjahiya hanê em ê ji ku bînin? Em ê ji vê dirkê û ji vê dirkê bînin. Em ê bê ev jî y kêmek y sifir e. Wekî em dizanin, wekî em dizanin ê biborînin tanjant ê vê goşa hanê. Ev goşe bela têta be. Tancan tê wêna. Tancan tê wêna yeksanî çi ye? Ya beramber belavî ya cîran. Beramber çi ye? Y kêmek y sifr e. Û cîran çi ye? X kêmek x sifr e. Lê wekî em dizanin ji xwe xwariya kîja rastekê be ew tancê tancan tê wê goşê. Demekî xwarî dibe bi vî rengî. Madem xwarî tancant e û tancant jî ev hev rêja wê ye, wê xwarî jî bibe ew rêja hanê, y kêmek y sifir û x kêmek x sifir. Em dikarin nihaka çaperastê çêkin, ji xwe me çaperast çêkir, wê y kêmek y sifir hevdanî kê bibe, hevdanî yekê bibe û xwarî jî wê hevdanî kê bibe, wê hevdanî x kêmek x sifir bibe. Wê demê em xwe digînin hevkêşakê, navê wê na hevkêşa a kê yê a rasteka ku di xala a re diçe û xwariya wê jî çi ye im e. Ji xwe di vê hevkêşê de x sifir y sifir evana cotê rêzkirî x sifir y sifir cotên rêzkirî ê xala a yê ne a ku tê re diçe. Û ji xwe li vir jî çi yê xwarî. Yanî ji bo ku ez karibim vê hevkêşê pêk bînim gerekî cotên rêzkirî ê xala ku hevkêşe têr biçe li cem bibe û gerekî xwariya wî rastekî jî li ba min be. Bala xwe bidinê wekî mînak. Werin em ê bi hevdû re. Rasteka delta a ku di ku re diçe di xala A nîgetîv yek sisê diçe di xala A re diçe û em ê xwariya wê jî nas bikin, xwariya wê jî bela di do be. Em vê rastekê çi bikin em bibînin. Werin em ê bi hevdû re vê rastekê bibînin. Bala xwe bidinê xweşik ha. Çil ba min e xaleke a. Çil ba min e xwarî ye. Em çi dixwazin? Em hevkêşa vê rastekê dixwazin. Em vê em hevkêşa vê rastekê bibînin bê ka hevkêşa wê çilo ye. Ji xwe em ê destpêkê teşeya a golba me ye, ev teşeya hanê, bala xwe ev teşeya wê ye. Em dikarin bi hevdû re vê teşê binivîsînin. Y yeksan y sifir û ji xwe xwarî x yeksan x sifirê. Em ê di vê hevkêşê de ji xwe em ê van her sî tişta bi cî bikin. Her sî jî li ba min in. Yala y sifir. Y sifir çi qeys? Ev x sifir ji xwe û ev jî y sifir. Sisêy. Xwarî çi qey seyî di doy. X kêmek X sifir çi qey seyî yek e kêmek di kêmek bi du hevdu tên dibe pozîtîf. Wê demê X kêmek sisê yeksanî. Em ê di do jî belav bikin wê bibe du X zêdek di dua. Em ê di Xa li cê wê bihêlin, em ê Yê bînin cem wana, em ê sisiya jî bibin cem di dua û wê hevkêşa me bi vî rengî xuya bike û ev hevkêşa wê rasteka hanê. Baş e mînakek din ji bo ku em bêtir têd bigên mînakek din. Dîsa em çi bikin? Em hevkêşa a rasteka hevkêşa rasteka delta a ku Dikure di xala a re go cotê wê rêzkirî ava nabin û vê dirbê ez ê ne xalê bidim we ez ê ez dikarim vê nihanê bidim we bala xwe bidinê tîra tîra rastekê ez karim bidim we û tîra rastekê jî û tîra rastekê bi vî rengî a avê. Em dixwazin vê hevkêşê çilo bikin bibînin. Hevkêşa vê rastê. Bala xwe bidibê çi dayî me. Destpêkê xal dayî me a go ev hevkêşe wê te re biçe. Dûra tîra wê dayî me. Tîra vê hevkêşê dayî me. Ji xwe wekî pênase bala xwe bidênê tîra hevkêşê, tîra rastikê û tîra wê ji xwe li ser hev in yan rastin hev in. Wê demê em dikarin vegerin mercek me danîbû ji bo rastinheviya du tîran yan du rastekan me got gerek xwariyê wan wek hev bin. Gava ku rastek rastî hev bin, xwariyê wan wek hev in. Û ji xwe xwariyê wan wek hev bin, her du rastek jî dibin rastin hev. Em dikarin vêna bibînin, bala xwe bidinê. Em bêjin xwariya delta heman xwariya tîra wê. Û ji xwe xwarî wek hûn dizanin, wek hûn dizanin guhertina kî atîkî û guhertina asoyî yan a beramber belavî a cîran. Wê demê ev X e û ev Y. A beramber û a cîran dibe di do belavî nîgetîv yek û derdikeve nîgetîv di do. Wê demê hevkêşa me dibe bi vî rengî, ev teşeya me ye a hevkêşê. Ji xwe got em bên îca xala xwe. Bala xwe bide ev xala me ye. Ev xal e. Ev jî xwarî ye. Wê bibe y kêmek xal. Y sifrê wê çi qeyse ye? Negatîv di do ye, wê bibe pozîtîv di do. Û ji xwe xwarî jî bi mer çiqês derket nîgetîv di do x kêmek x sifra wê çiqês heye sisê. Em dikarin vêna bela bikin wê bibe y zêdek di do yeksanî kêmek du x zêdek şeş. Ji xwe em dikarin du X'a bînin aliyê pêşî wê bibe du X, ev jî li cihê xwe ma zêdek Y, em şeşa jî bînin vî alî wê bibe zêdek di do kêmek şeş wê bibe kêmek çar yeksanî sifrê û ev jî hevkêşa rasteka a ku em lê dikir. Niha em ê bi hevdû re derbas bî, derbasî mijarek di bibin. Tîra tîk. Tîra tîk ji xwe li ser ku li ser rastekekê. Bala xwe bidinê ger ev rasteka me be a delta û ji xwe berê me tîra. Vê rastekê nas kiribû, ew jî tîra U bû. Me digot ev tîra rastekê ye. Îro em ê tîra îca tîk li ser bibin. Bala xwe bidê ev jî tîra tîk e. Ev jî tîra tîk li ser vê rastekê ye. Ev jî tîra tîk e. Em ê sembolekê bidin wê jî, em ê wê jî bikin ne. Ji xwe ew tîr jî tîk e. Wekî hûn dibînin tîra tîk ji xwe ew jî ne tîrek sifrî ye. Tîk bi kê re? Bi xêzkê re jî û bi tîra wê jî û tîra wê jî. Wekî sembol tîra wê her du cotê wê rêzkirî wê wisa bin. Ev cotê wê rêzkirî ê go tîra tîk e. Ji xwe ev cotê rêzkirî A û B jî ji xwe ev jî ji hevkêşê tên yanî A û B ew qatê X'ê ne û qatê Y'ê ne. Werin em ê mînakekê jî li ser bikin. Dîsa em ê rastekekê em dîsa. Em hevkêşeya rasteka delta a a ku di xala A'yê re diçe û xala A'yê jî ev cotê wê rêzkirî ne û tîra wê tîk û tîra wê a tîka. Tîra wê a tîk bi vî rengî ye bibî. Bala xwe bidinê em çi dixwazin? Em hevkêşê dixwazin. Hevkêşa kê? A rasteka delta. A got vê xalê re dire û tîrekê tîk wekî vêna qebûl dike li ser xwe û em ê binerin bê hevkêşa me çawa derbas dibe. Ji xwe ku em bên sûd bigirin ji tîra tîk em karin ji vêna sûd bigirin. Ji xwe êm em dizanin tîra tîk her du cotê wê rêzkirî bi vî şeklî ne û ewaya jî wî dayî me çû çi ne a avana ne. Tîra tîk a ku wekî rêgez ev e û tîra tîk a wî dayî me ji xwe ev e. Ji wekheviya du tîran, wekheviya du tîran gerek em nas bikin ev û ev wekhev in. Nîgetîv B wekî nîgetîv yek e. Wê demê B dibe çi qeys? Dibe yek. Û A, A jî dibe çi qeys? Dibe di du. Wê demê me A û B me nas kir. Gi me A û B nas kir, em dikarin xwe vegerînin Tîra a rastekê bi xwe yanî U. Ji xwe em dizanin tîra rastekê U çi û çi digire di hundirê xwe de A û B û evana jî cotên rêzkirî ê wêna ne. Wê demê U dibe çi? Ava bi min rê A çi qes mir derket di do û B jî çi qes mir derket yek. Ku me tîra rastekê nas kir, wê demê em xwariya wê jî nas dikin ji ber xwariya rastekê û xwariya tîra wê heman in. Em dîsa dikarin bêjin tîr xwariya rasteka delta û xwariya tîra wê yeksan in. Û dîsa em dikarin bêjin ev x e, ev y e. Em çi bikin? Y belavî x yanî guhertina tîkî belavî guhertina asoyî yanî bi vî rengî derdikeve. Wê demê em dikarin bêjin dîsa hevkêşa xwe a ku di xalekê re dire û xwariya wê nîşankirî ye û em dizanin. Werin aka em ê îca vana bi cî bikin ji ber evana hemû bûn li cem me. Y yeksanî. Y yê sifrê ê xalê yê hevayê. Xal xal vaye. Ev x sifr e, ev jî çi yê? Y sifr e. Y sifr çi qeyse yî? Yek. Yeksanî. Xwarî çi bi mer derket? Nîv. X yeksanî. X a sifrê dibe zêdek sisê. Wê demê ez dikarim hevdanî di dua bikim ji bo ez xwe ji kertê xelas kim, wê bibe di doway kêmek di do yeksan, di do bi di dor diçe dimîne êks zêdek sisê. Em X li cê wê bihêlin, em duwaya werînin cem û em di duwa jî bibin cem sisiya wê bibe 5 yeksanî sifrê ye û wî demê em xwe digihînin hevkêşa rasteka xwe. Xwendekarê hêja, em digihên dawiya wana xwe heta waneyeke de bimînin di xweşiyê de.